Efrîn yek ji wan bajarên Kurdistanê ye ku bi kultur, huner û folklora xwe gelekî dewlemend e. Yek ji komên govendê jî yên herî kevn ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin koma govendê ya Efrînê bûye. Xelkê Efrînê jî xelkekî kêfcî ye yanî bi kêf e. Meselen çiqas nexweşî hebin jî ji kêfa xwe namîne, baş dike. Efrîn bi reqs, dawet û hunermendên xwe nas kiriye. Cil û bergên Efrîniyan jî gelekî taybet in. Cemîl Horo, Omerê Cemlo, Hesnazî, Adîk, Elî Tijo, Ednan Dirbirîn û gelek kesên din yên Efrînê hunermendên hêja hebûn. Yek ji hunermendên ku em hemû nas dikin Xelîl Îbrahîm e. Bi xwe ji Cindirêsê ye. Bêhtirî 40 sal in stranan dibêje. Beşdarî bi hezaran şahî û dawetan bûye û ev jî dîmenên wî ne di şahiyeke Efrînê de. Birîna vê daxiliyê eşq û meraqê giran e, mînane tîrkevanê di dil re derbas bûye, hindik hindik hukm kirî li kezebê. Xelîl Îbrahîm ji Heleb hatiye, teze nû ji Heleb hatiye, li stûdyo li vê derê mîvanê min e. Kek Xelîl tu bi xêr hatî. Ji Heleb heta vê derê. Ji Efrînê Heleb hetanî Hewlêrê. Xwedê xêra te bide, em pir serbilind in. Me got ecêb em ê bi rastî hevdi bibînin, ez û kek Dilbixwîn va. Çi kêfxweş im tu. Qeneta Rûdaw, Qeneta Rûdaw ji bi derî de heta tabqê taliyê her îsanek tê de kar dike. Yek bi yek wan maç dikim û bi heft xêra bin û maşallah û teknîkê gî û kemîra û teswîrê Her tiştî karê di Rûdaw de dibe, ez bejna xwe jê re ditewînim. Tu sax bî, tu sax bî. Pir jî kêfxweş im. Hûn temaşe dikin Rûdawê. Erê, erê. Tu sax bî. Efrîn 2018 de çû mixabin, yanî hate dagirkirin. Piraniya xelkê me ji Efrînê koçber bûn, çûne Heleb, çûne derve, Ewropa, hatin vê derê. Rewşa we niha çi ye Kek Xelîl piştî ku û ji Efrînê derketin? Piştî em ji Efrînê derketin, em dîsa hatin bajarê xwe Helebê. Îg xwest derbas be Heleb derbas bû. Îg mala xwe li wi derê ye, mehellê xwe li wi derê ye, karê xwe li wi derê ye. Hat nav nîzama xwe û îg dilê xwe li ku derê xwest hesebê fikrê wî li wi derê ma. Em nikanin bi filanê re bê xwe nakî her kes kêfa xwe zane. Ji bo we hunermendan Çûna Efrînê ne zehmet bû? Pir zehmet bû ya. Erdê te ye, ê bav û kalê te ye. Darê zeytûnê bi çi şirengî kutik çêbîye, kurt hatî kolan, çelî ji vistanê de, di havînê de, bi xudanê bav û pîrê me. Were xêrî neheq, mabênê rojek û şevekê de here. Pir zehmet e. Baş e hûn niha karê xwe li ku derê dikin? Yanî meselen Efrîn nema hûn nikarin biçin li Efrînê şahiyan wek berê çê bikin. Li Heleb jî hûn li Heleb in bêhtir. Hûn li Heleb Em li Heleb in erê. Mecal heye li Heleb. Ti pirsgirêk li we re dernakevin. Mecal li Heleb heye û her tiştek ji me re rêk vekirîne. Î xwest were nav nîzamê xwe Îzahê jî tu çi tiştî dixwazî dewata dixwe bike di bajêr de li gunda serbest î. Hikûmet ji we re ti astengiyan Na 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 ez hikûmeta xwe ez ê îhtîram dikim û reîsê hikûmetê jî Sûriyê delal haqa sal ji bavkalê xwe de welatê me ye. Dikarin biçin Şamê, Latîkê, wan bajarên din Erê erê erê. Berê te dît hefilatan de hinek problem derdixistin, mixaberat dihatin û digirtin niha ew tiştan nemaye. Wellahî tiştî bîye bi min re eqel jî ez hunermendikî şe'bî em distirên. Nîqabit fenanîn gî îcab kir izin emel dide min, kartê dide min. Hûn bi îznê distînin. Erê welew vê îzin jî me pir distira bes tiştek heye gi tikî di dumnî bajêr de di dumnî bajêr de herî derid resmî wacib e tu bi xwe herî Ez nê xwe qut kî. Heva wacib heva. Û nabê na. Rêk ji te re vekirî ne. Te gelek dawet çêkirine bi hezaran min got yanî 40 sal in tu stranan dibêjî. Me her demê jî stranê te hem êş tê de hene hem kêfxweşî tê de hene. Yanî hunermendek meselen çawa dikare. Bi êş be lê xelkê kêfxweş bike. Êş hesebî bi ê te tê de eyşî ye. Êşekê te şexsî ê te şexsî ê çê bibe lê wextê tu êşê milet dibînî derdorî xwe, li dewata, li muneseba tu bi êşeka milet dihesî heta mera bi êş distirê û strana dibêje. Tiştek heye Sabah yan jî Hîwa em gudarî kin vê derê ser li ser em binê stranek te li vir temaşe bikin. Tamam. Ka zehmet nebe em binêrin ka kek Xelîl Îbrahîm çi stranê dibêje. Xorokê bi dewleta kevê bi rêkikê da bi meşê. Dikarî bidî vê ekranê pitî vîdeo wol zehmet nebe. Elem tij dike bi sebebê ay mileto bi sebebê. Birîna vê daxilîye eşq û meraqê giran e mînane tîrkevanê di din ra derbas bîye. Hindik hindik hukm kirî li kezebê dewla dilo li kezebê. Ne bi mal û mewalî pir e. Ne bi çûndina dinê ser hekim û tuxtira ye, ne bi dermanê sê deliya ye. Îg tehn û derb li va dilî çêkirinek zendê kal û gewr ve nema lê li kêlek bû gira derûne nêla qe çênabê. Belê. Pir xemgîn e stranê Efrînê zanî. Zehmet e. Jiyan li wê derê. Naka haliyen. Walla ne ji her kesî re. Ne. Kesê ge zirar bi kesî nekiribe bi ê mibe ge here ser milkê xwe ê herê. Dikare biçe? Eh. Ez wasiqim ez herim li her derekê. Lê ji zarokê min de. Ji bav û kalê me de nabe ge me zirar gondibe keskî. Rast e. Efrînî Efrînî xelkekî mulaîm e bi rastî. Xelkekî bê zerar û bê ziyan e. Tu ji bo te meşrûan hatiye vir, ziyaret hatiye vir, ji ber ku edî vir jî xelkê Efrînê gelek in lê. Zote êg anîme bi derê xelkê Efrînê ye. Ji bê ji zemanekî de em dibîsin me me digot cakê em herin av û çaw û çemê Kurdistanê em bibînin. Yekem car e tê? Neqlê Silefetê. Neqlê Silefetê. Erê welle. Çi xweş e. Ê em ê li Helebê li dawetê dixwane. Dawetê dixwane li mehelê xwane em ê derin telefon ji min re hat. Em nas dikin xelkê me ye. Ca pasaporta te heye? Min got heye. Got dawet cem me heye li Erbîlê. Min got ez ê bêm ez herim paşiya dinê xêre netêm. Walla xweş e. A ji min re cewaz sefer qut kirin. Belê. Bilêt. Bilêtê teyarê û fîzye cahêz. Û ez hatim asîma Sûriyê. Şamê. Em li teyarê sîwar bûn, em li Erbîlê de hatin. Çi xweş e. Em hatin, şev û gez de hatime. Îstîqbalek pir mekin gel ji min re çêkir, xorta bi lêliya û bi çepika yanî zefê çêbû. Zotibû sibe jî em çûn me dewat kir û milet jî 20 elf derê me. Dora te kom bûn. Û dora yazmîş dibe. Dore, dewat li Duhokê ye, dewat li Silêmaniyê ye, dewat li Erbîlê ye. Çi xweş e. Erê walla. Tu bi xêr hatî, bi xêr hatî. Rojên xweş li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li Duhokê, li hemû Kurdistanê derbas bikî. Kêfa min jî pir hat ku min tu dîtî li vê derê. Û em ji te hez dikin bi rastî yanî. Gotî çi xwe hez dikî lê ez çûme ecib. Min herû tu didî. Tu here bî zor zor spas. Vegerê Helebê ji min re Kurdên li Helebê yek bi yek silav dike ê ku te dîtin. Ez û em ê ji vir de silav bikin û gî jî dengî te dibîsin. Na hemû temaşe ji te razî ne. Hemû temaşe dikin. Em ji hemûan razî ne. Erê wala. Efrîn di dilê me de ye. Erê wala. Erê wala. Tu here bî zor spas. Spas. Spas ji bo we jî we temaşe kir. Heta roja şemiyê her temaşê de bi xatirê me.